Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihandî ku hêzên Amerîkayê wê di demeke nêzik de ji Sûriyê vekişin û daxuyakirin ku bila hinek welatên din li deverê rolê bibînin. Serokê Amerîkî di heman demî de da diyarkirin ku sedema sereke ji bo hebûna hêzên Amerîkî lê Sûriyê roberebûna Daişê ew got ku bi awayekî giştî ew niha gihiştina armanca xwe. Her di derbarê rewşa Sûriyê û vekişana hêzên Amerîkayê ji Sûriyê, Koşka Îlîzê ya Fransî ragihand ku serokê Komara Fransayê Emmanuel Macron gotiye ku Fransa soz daye hêzên xwe bişîne minbic û cihê hêzên Amerîkayê bigire. Herwiha Koşka Îlîzê eşkere kir ku Macron pêşniyar kiriye Fransa navbênkariyê di navbera Tirkiye û aliyên minbic de bike. Ji aliyê xwe ve hêzir Nawrêt berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê piştî daxuyaniyên Trump ragihand ku Wezareta Derve ya Amerîkayê ne agahdar e ji plana vekişana hêzên Amerîkayê ji Sûriyê. Ev daxuyaniya Donald Trump serokê Amerîkayê di demekî de tê ku Amerîka baregeheke leşkerî lê derdora Dêrezorê durist dike. Ji aliyekî din ve Ebrahim Kalin berdevkê serokatiya Komara Tirkiye di derbarê navbeynkariya Fransa ku Emmanuel Macron pêşniyar kiribû ragihand ku Tirkiye navbeynkariya Tirkiye lê minbic red dike. Berdevkê serokatiya Tirkiye serbar kir û got ku siyaseta Tirkiye li hember PKK zelal e û bi tu awayekî navbeynkariyê ji tu welatan qebûl nake.